Gelî êmê Kurdistan, gelî Kurdno, gelî birano. Îro roja xîretê ye. Gelî birano, bi tebayî em temamê Kurdan dawet dikin, em daxwaziyê dikin ji bo ku piştgiriya Rojava. Îro berxwedana Rojava bûye sembola miletê Kurd. Divêt em vê sembolê wekî ronahiyekê biparêzin. Di aliyê di de jî ma ne bes e yaw, ma ne bes e êdî em bine piştgiriyê neyaran. Ma ne bes e êdî hinekê ji me hene dibe ez Kurd im lê ne Kurd e. Ew hestîkoj e, em bi gura wan nake. Di aliyê di danê jî îro ke zulma herî xedar li ser Rojavayê tête meşandinê. Hem li Eşrefiyê hem jî li Şêxmesûdê de ne ji ber ku zarokê me yê nawa bêşikê de ne yanê bêşik na nawa landikê de ne perçe perçe dibin. Ma kê ew ê qebûl diketin? Kîjan îman ew ê qebûl diketin? Hanê em dibêjin miletê Kurd girêdayiyê xwe û ola xwe ne û wijdana xwe ne. Lê bêwijdanî yê neyaran e. Her tim pirsa Kurd ku bête ser zimanan neyarê bi baban, bi salan bi hev re neyartî bikin yekatiya xwe bi kar tînin. Bira em çima yekatiya xwe bi kar nînin qurbana we min. Gelî siyasetmedar no, gelî oldar no, gelî nivîskar no, Gelê hunermendê ku dibêje em hunermend in, em hunera xwe dimeşînin ji bo hebûna welatekî, ji bo hebûna Kurd û Kurdistanê, îro roja yekatî ye. Ji kerema xwe re li kê derê dibe bila bibin, em li vê berxwedana Rojavayê, Rojhilatê ji her çar parçeyê Kurdistanê bine xwedî. Bila kes nebêjitin heyran ji boyî min çi. Bila kes nebêjitin ew Kurdistana Sûriyeyê ye. Bila kes nebêjit ew Kurdistana Îranê ye. Kurdistan yek parçe ye. Divê bi qurbana we, heyrana we, dilê min ê, dilsotiya xwe em bînine ziman, em yekixitiya xwe bi kar bînin, em li vî miletê îro ke bin destê neyara bin top û debaban û zarokê wan têne qetilkirinê, em deynin, em bine dengê wan, dengê Kurdistanê, dengê Rojavayê em bilawê temamê dinyayê bikin. Ez dibêjim silav rêz ji bo we ranê, yekatiya we ranê, em berxwedana Rojavayê hezar car, hezar car lê hezar car serkeftin dixwazim ji we ranê. Mînet xêr xweşiyê de.